Rojbaş xwişk û birayên ezîz. Rojbaş kek Haluk tu bi xêr hatî. Ez û Haluk em ê bi we re sohbeteke xweş bikin belkî zêdeyî saetekê. Em ê behsa gelek tiştên xweş bikin ji karê Haluk ku di nav komela û partî û rêxistin û dezgehên Kurdî de kiriye heta roja îro di nav 40 salan de di jiyana xwe ya diasporayê de. Em ê behsa komkarê bikin, komkara ku çend rêxistinên wê li gelek welata hebûn. Em ê behsa weşanxaneya Roja Nû bikin, weşanxaneya Dengê bikin, weşanxaneyek jî heye ya Riya Azadiyê ew jî teze çêbûye. Ya em ê behsa kovara Roja Nû bikin ku kovareke dûr û dirêj e yanî gelek salan çap bûye. Yanî ez jî di nav bûme, di nav wê de bûme û gelek kêf kêfxweş im ku çend salan ez kek Haluk û du hevalên me yê din ê Bûbê Eser û Ahmet Çamlibel em bi tevayî me ew kovar derdixist. Ahmet Çamlibel birê dostekî me yî dengbêjekî me yî hema bêje ji Ermenistanê ye. Ew kilama wî ye nav û deng we her kesî bihîstiye Apo Seyadê Şamê jê re digotin Şemedîn Seyadê Şemedîn ew jî birê wî ye. Îja em ê gelek tiştên xweş were gilî bikin issa ewqas em ê tiştê xweş bêjin ku hûn ê bêjin gelo merîk tenê haqa kar dikare bike. Îja wextê we bawer nekin em ê îzbata bînin, em ê belgeyan bînin ku hûn bawer bikin. Îja karê herî mezin, herî ber dilê Haluk Ezîz karê ew kar e ku çûne goristana Evdalê Zeynikê dîtine û ji wê rojê şûnda biryar dane komeleyek vekin ser navê Evdalê Zeynikê ku bibe mal muzê û dereqa wê yekê de em ê na vîdeoyekî nîşan bidin. Piştra em ê derbazî ser karûbarê kek Haluk yên heta niha kirî bikin û ew kar ne tenê li Ewropayê maye gihîştiye miletê me yê li Kurdistanê jî. Niha em ê hêvî ji kek Marûf bikin, Marûf Aslanov ku hev hevkarê me yê îroyî ne. Berê berê ez silavê bidim te. Eva bû kerem ke. Eva bû çend te te û temaşevanên hêja. Ez ser Guhdarên hêja. Zanî eva bû eva bû çend me me rû rû hev di nedîtiye. Telefonê de tenê. Erê. Ez bo yê jî kêfxweş im û kêfxweş im ku bi te re di bernameyek de behsa rojên berê bikim û rojên bi hêvî yên pêşerojê bikim. Beriya Merûf dest bi ew ê bike weşandina wê vîdeoyê bike. Ez dixwazim tiştekî jî bêjim ji ber ku ez zanim navê Evdalê Zeynikê derbas bû gelek hevalên dengbêj jî bawer dikim ê guhdarî bikin. Karê baş dikin belkî pêş de ez besa wan bernameyên ser sosyal medyayê bikim yê dengbêjan. Dixwazim tiştekî bêjim Têmûr can. Ji wan hevalan re bêjim ne tenê wan hevalan carna televizyonên mezin jî wek Rûdawê de jî dibêjin temaşevanên hêja na dibêjin guhdarvanên hêja. Bînerên hêja. Erê ne guhdar dikarin bêjin radya rewanê de we digot we bi sala digot guhdarên ya rast ewa ye. Yani li guhê li guhê zanî meriv afîks suffîksa wan pirtikan li kelîmeyekî zêde dike maneyeke din didê. Erê erê. Wextê deng û dar te pê va kir temam e. Nabe tu bêjî deng yanî tu bêjî guhdar van. Guh bes e. Dar te lê zêde kir temam e. Ewa peyvek jî. Guhdarvan guhdarvanên hêjan tu bêjî belkî xweş tê guhê meriv lê ne rast e. Spas. Tamam. Ya ez ez mamostetiya zimanê Kurdî dikim nikarim xwe bigirim zanî yani Ay yani min ji bîr kir bêjim kek Haluk karê wî resmî yê fermî mamostatî ye, mamostatiya dersê zimanê Kurdî dide zarokê Kurdan. Xêj wê kê mamostatiya Kurda kiriye li komelê jî em ê dereqa wê de jî xeber din. Lê ew karê wî fermî ye, lê ew xwe ra karê fermî karê din dibîne, karê. Ku zêde kes dikarin ji karkirina wî karê kevin yanî îstîfade bikin çi dibêjin he. Niha em ê hîdî ji kek maruf bikin bira wê vîdeoyê dane dûra em ê berdewam bikin. Kerem ke maruf. Li rewanê Di nêv bizavekiya tund û tîjiya di cewê siyasî yê Tirkiyeyê de di rojên borî de li Stenbolê çend Kurdên hêja Fehmî Atmaca, Haluk Öztürk û Mahmut Çamlibel ji bo xaniyek yê çand û hunerî li Agiriyê li ser navê Evdalê Zeynikê ava bikin şevek ya piştgiriyê saz kirin. Şunda nama arsek kiriye, erê arseyê me dayîne û em dixwazin cîkî baş çêbikin. Karsazek Kurd yê li Swêdê jî ji bo xanî erd ji wan re kiriye. Lê pêwîstiya wan wekî Komeleya Evdalê Zeynikê hêj zêdetir li arîkariyê heye heya bikarin xaniyê Evdalê Zeynikê ava bikin. Bi vê mebestê gelek Kurdên li Stenbolê yên dewlemend û rewşenbîr jî di şeva piştgiriya bo avakirina xaniyê Evdalê Zeynikê de hatin ba hev. Dengbêj Kazo, Mihemedê Beyro, Firat Başkale û gelek dengbêjên dî jî bi dengê xwe yê zîl û zelal şev şa kirin. Evdal jê pirsyar kir got, Kuliko mala te şewitî, hewalê te hemî çûne li binê bergê de la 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 li germê germistanê. Wê çawa be halê te Hesê Mihê Ciwisanê. Erê ku mal xirab û nêçîrwan li min daye per û qanatê min şikestin ez ê mam em ser dozanê. Salê par û çaqî te Evdalê Zeynê Gula çûwa kam û dewrin dengbêjê Surmelî Memed Paşa. Welat te digerî la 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 li ser zozanê. Îsal û pêşa te hêsir û belengaz mayî li eywanê. Belê çima tu çima nabêjî kerem ke were la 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 li dîwanê. Lolo min got rojê xewa min e germi germistanê şevê xewa min e wî tê wî tê wî tê wî tê lolo welayka Lê lê min got xelqên de kiriye tekan û tukan min re benê xwedên de kiriye gurze gurzê berjiyênikay Ax de dilê min yo yo dilê min şaroy Ax de dilê min yo yo dilê min şaro diloy. Evdalê Zeynikê wekî mîr û pîrê dengbêjiya kurdî tê zanîn. Ew di sala 1800 ê de li gundekiyê devera Agiriyê hatiye dinê. 113 salan jiyaye, di heftî saliya xwe de kûr bûye. Evdal wekî dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa xwe bi nav dike. Romannivîsê nav û deng Yaşar Kemal wî wekî Homerûsê Kurdan dide nasîn. Homerûsê Grekî nivîskarê Îlyada û Odesya. Ew di qernê nihê de yê ji beriya zayînê jiyaye. Îlyada û Odesya wekî berhemên edebî bûne bingehê hemû edebiyata welatên Rojavayê. Ew dewlemendê wê dewrê axa, beg, mîr, hakim navê yekî nayê xwendinê. Evdal diçû destê xwe dirêj dikir paş dikir. Ji bo debara xwe ji bo îdara dinê paş dikir. Lê ji me re zêr hişt. Bêşik dengbêjiya kurdî jî wekî çavkaniya sereke ya ziman û edebiyata kurdî tê zanîn. Tevna hişeke hevbeş yê zindîhiştin û berdewamiya hest û têgihiştina neteweyî ya miletê Kurd jî di nav xwe de diparêze ev hunerê dengbêjiyê. Dengbêj wekî gencîneya zimanê zelal û delal yê kurdî. Her bûyerekê bi gotin û neweyaka ji dil tê û wêneyê ji gotinan xemilandî derwazeyên dinyayeke nû li ber me vedikin. Her wekî xaka Kurdistanê û wekî zimanê kurdî, dengbêj û dengbêjî jî diyardeke taybet e ya çanda kurdî. Lê gelo ji bo parastina vê gencîneyê wekî ferd, wekî komelge û wekî mieseseyên neteweyî em çiqas berpirsyariyên xwe bi cih tînin û vê gencîneyê diparêzin? Ew dengbêjê ku îro dengbêjiyê dikin, meriv dikare bêje 70% 80% wî berhemê Evdalê Zeynikê dixwînin. Wek komele em dixwazin ev ê çanda dengbêjiyê ku neqede, çanda dengbêjiyê berdewam bike. Di sala 2013 de me eva komele çêkir. Eva komela hanê niha em di kirê de ne, di rewşa aborî de gelek rewşeke xirab de ne. Em dixwazin li ser navê Evdalê Zeynikê bînakî çê bikin û li ser bînayê navê Evdalê Zeynikê binivîsin ku navê Evdalê Zeynikê xirab nebe. Ew jî ji bo pêşeroja dengbêj e ku dengbêj navê Evdalê Zeynikê bibînin dengbêjiyê ji bîra nekin, ew ê dengbêjiyê bidomînin. Gotin ya Evdalê Zeynikê ye wiha dibêje, Temo lawo bila mirin hebûya, Kalbûn, dilê rezîl û korbûn û feqîrî qet nebûya. Lewma divê dilê Evdalê Zeynikê feqîr û rezîl nemîne êdî. Divê dewlemend û müesseseyên Kurd li mîrasê Evdalê Zeynikê xwedî derkevin û Evdalê Zeynikê bê xwedî nemîne. Em jî Komeleya Evdalê Zeynikê pîroz dikin û serkeftinê ji wan re dixwazin. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol. Erewa gelek xweş bû kek Haluk. Yani keda Evdalê Zeynikê li ser me jî heye. Tu zanî li radyoya Êrîvanê gelek kilam ku têne gotinê kilamê wî ne yê şer şeroyê biro mesele. Yani hema bêje hemû stranên şeroyê biro yê Evdalê Zeynikê ne. Ya niha tu karî ser vê vîdeoyê hinek gotina bêjî kerem ke. Belê. Bêguman ne tenê Şeroyê Biro gelek stranên din jî hene belkî belkî her kes nizane ku aslê xwe de ew stran jî Evdal çêkiriye. Ya Şeroyê Biro ji xwe ew e Şeroyê Biro stêrkeke mezin bû ya kilamê Evdal bi dengê Şero zarotiya me li ber radya Rewanê û dengê Şeroyê Biro wan dengbêjî din ên hêja derbas bû. Mala wan ava Xwedê rehma xwe li wan ke. Xwedê ji Sovyetê jî razî be ku radyo vekiribû di wextê de seranserê Kurdistanê de hat gudarîkirin. Em vegerin ser Evdalê Zeynikê vê komelê. Zanî ew gotina herî dawiyê ya kek Mihemed Sanrî gelek xweş bû. Em yani bila navê Evdalê Zeynikê Bira ew strana ya dibê dibê dilê rezîl dibê bira feqîrî dilê rezîl evana tiştan êdî ne layîqî Evdalê Zeynikê ne navê wî ye ne jî layîqî miletê me ye. Em behsa ew ê dikin behsa dengbêjekî dikin hunermendekî 150 sal berê jiyaye em lê vedigerin eva jî tiştekî baş e ji ber ku sed salê dawî li Kurdistana Bakur Dewleta Tirk piştî Lozanê xwest evê çandê û vî miletî yek ji binî ve ji ortê rake, bihelîne, hemiyan bike Tirk û ji kultura wan a parçeyan bigire bo entegrasyonê xwe wek wan bike, wan jî wek xwe bike lê kurmancî nemîne û bi taybetî jî di çanda me de mesela dengbêjiyê dengbêjî bi xwe stûneke gelekî muhîm ya çanda Kurda ye. Divê divê bê parastin. Ji ser navê Evdilê Zeynikê em hewl didin wek serokê komelê Fehmî Atmaca jî got em dixwazin xaniyekî çêkin. Ji xwe hewce nake ez tekrar bikim wê hevalê min ew ê li Swêd navê Melo ew ê hat ersek jî kirî li Qereksê ji bo ku em xanî ava bikin lê halê hazir îmkana me tune ew şev jî ji bo wê bû me got belkî me got belkî hinek camêr derkevin bêjin mal û milkê me heye û em jî hê Kurd in, em jî hê dengbêja gudarî dikin, ji vê çandê hez dikin, destê xwe bavêjin berîka xwe hema her yekî perê du torbe çimento 100 kîlo hesin bide. Ew xanî wê bê avakirin. Lê heta niha me ava nakir eva sal salek zêdetir jî mesela koronayê derket ji xwe ew plan jî sekinî. Û li Qerekisê belediya Qerekisê jî ew nekirin. Hela hê îcazeta çêkirina xanî nedane. Lê wê bidin. Ew nedin jî wê Kurd wê ji wan bistînin. Zeyî bêjim. Em ê niha jî berê xwe bidine hinek bîneran, hinek temaşevanan, guhdaran yê ku dikarin alîkarî bikin kerem kin bi halûk re werine yanî ji wê re bêjin yanî ji me re bêjin em ê Bira ji te re bêjin ji serokê komelê re bêjin belê. Ha erê. Îja heger belkî şertê wan hebe ku navê wan bê nivîsar em bêjin ew xanî tê çêkirin yanî wî alîkarî kiriye wek sponsors yanî navê wî bê nivîsar heta hetayê bimîne. Em ê li bendê bin hinek camêr derkevin ku alîkariya wê komelê bikin. Niha em ê derbazî hinek pirsên din bin kek Haluk. Tîmur can wextê me hebe wextê me hebe em piçekî zêdetir ser Evdalê Zeynikê û Komelê rawestin. He hema niha jî dikarî berdewam kê heger tiştê belê em ê belê em ê ya bikin xilas bikin tu dixwazî. He kerem ke. Belê. Niha Evdalê Zeynikê çima sa muhîm e ji bo me? Evdalê Zeynikê muhîm e ji ber ku ew êdî bûye sembolekî, bûye remzekî di kultura Kurdan de. Ji wê bigire yanî ji ji Qersê Erdehanê bigire hetanî Zaxo, hetanî Urmiyeyê, heta hetanî Efrînê. Cemîl Xoro, xelkê Efrînê. Erê. Yanî her kes bihîstiye nav û dengî wî û meqamên wî guhdarî kirine ji dengê dengbêjên cuda. Mena xwe di wê demê de ku komûnîkasyon weke îro nebû bi riya karwana bi ser hespa yan jî peyatî ji ji deverekî diçûyî deverekî û dûr bû lê dîsa jî ew nav çawa ewqas xweş belav bûye li Kurdistanê ku li her derê navê Evdelê Zenikî hatiye bihîstin mana xwe Evdelê Zenikî îdî sembolek e ji bo me Kurdan çanda wî. Bona wî jî divê divê em lê xwedî derkevin. Ji ber ku dîsa dibêjim di dîroka hemû miletan de nirxên nirxên netewî hene ku pêwîst e ewana li ber ronahiyê bin. Eger bikevin tariyê nehêle bikeve tariyê winda bibe. Gora Evdilê Zeynikê yanî min zarotiya xwe da min dizanibû ku li gundê me ye. Lê ji ber ku Evdalê Zerînkî yan jî kesên wek wî, kes, kesên wisa hezkirî û naskirî, her kes dixwaze bêje mexberê Evdalê Zerînkî li gundê me ye. Belê. Lê ya, ya min ne wisa ye, ya min ji ber ku delîl îspatî wî gelek hene, em hê zarok bûn. Ji kewna rehmetî cihê mexber nîşanê me dida, kalkê min behs dikir û wekî din jî ji xwe fîlmeke din de me ew kir me girt dokument çêkir û îspat kiriye cihê gora Evdelê Zeynikê û çîroka wî jî em baştir zanin ji ber ku xelkê xelkê wê mintiqê ye xelkê Êzdîxanê ye. Êzdîxane Entabê wê deyiştî ez ji bo ewê dibêjim taybetî guhdarên me yên Rûsyayê û Ermenistanê. Ew nav li ser bûne berê Êzdîxan bû navê. Navê navê Êzdîxan bû û mintiqeyeke gelekî fire bû. Di tarîxê de tê zanîn gerçî gelek nayê zanîn. Yani ez dibêjim tê zanîn malesef mixabin gelek tişt hene ku nayên zanîn. Xazî tiştekî bêjî. Yani tiştek tenê ez bêjim van axiya jî kitêbek çap bû min xwend min tercüme kir jî. Ez nabêjim kîjan kitêbe lê ez tiştekî bêjim ku wê derê şaş kirine navê Entabê yani ew Entab ne Entaba dinê ye ya Dîlok ye. Yani bira halik wê bêje ku Entab Entaba me û Entaba Gazî Entab ku dibêjin Tirk e ew tam cuda ne tu tiştekî wan bi heva girêdayî nîne hinek ser wê meselê bêje hinek ronî bike ke kalû. Xelk bizan be ew ne ew. Entab e yanî cuda ne kerem ke. Na ne ew Entab e. Na ewa tu dibêjî jê re dibêjin Entaba Helebê. Weke nêzîkî Helebê ye. Belê. Û niha jê re Tirk dibêjin Gazî Entab. Belê. Ev ji hevdî cuda ne. Ev li Serhedê ye mintiqeyeke li bakurê Gola Wanê li derdorê Çiyayê Qertewînê deşta Panosê ya Seregola dibêjin heta nêzîkî Elajgirê navê mintiqeyekê ye va. Di berê de piraniya xelkê wira êzdî bûne. Belê. Û heta sedsala çûyî jî ji xwe ew ya çîrokê jî hûn dizanin mesela ew kurdê me yên sîpkî ku hatine Ûrisetê şerê cîhanê yekemî de neçar bûne ji revîne Ermenistanê paşê çûne Gurcistanê ewana erê. Yani berî em hinek pirsê xwe bikin ez ji bînerên me re bêjim ku kalê Halûk Evdilmecîd Beg Sîpkî Evdilmecîd Begê Sîpkî Begê wê herêmê bîye. Yanî Sîpkanî tu zanî li ba me gelek hene li Ermenistanê li Sovyetê. Yanî tê wê manê ku kalê te begê me bîye jî. Yanî ew herêma ku begîtî kiriye ji Agiriyê bigire hetanî Wanê û Bitlîsê û Tetwanê hemû begê wê wê mentîqê bîye. Paşê em ê ser mesela danûstandinê wî bi Cangîr Axa re nameyên hevdu re binivîsîne. Wê Halûk bi hûrgilî behsa wê yekê jî bike. Lê em ê niha behsa hinek karên komkarê bikin. Komkara te dî komkar merkez li Kolnê bû. Lê karê ku komkara li Swêd dikir li Stockholmê ne kêmî karê Kölnê bû yê merkezê bû. Ez tenê bêjim ku kek Kemal Burkay di wî xanî de hemû karê xwe yî sereke kirin yanî xaniyê komkarê de. Ez wê jî bêjim ku kovara Roja Nû jî odeyeke komkarê li wê derê kovara Roja Nû derdiket. Gelek karên weşana Roja Nû yanî ne kovar lê weşan jî navê wê Roja Nû ye li wir hatiye kirinê û heger hûn bizanbin karekî çiqasî mezin hatiye kirinê hemû kitêbên Cegerxûn, kitêbên Mehmed Emîn Bozerslan û hinekên din ê ku wê halûk bêje hemû vê weşanxaneyê kiriye. Yanê ew karê ku hemû min nav kirin hemû di bin banekî de bûye bi serokatiya kesekî dewra me yê herî nav û deng ke Kemal Burkay û ez gelek şa me ku ez weke 20 sala ez û halûk hema li eynî xanî de li Me kar kiriye bi hev re, me bi hev re nan dixwar, nanê rojê û tê bîra min ke Kemal ewqas kar dikir ku dema wextê xwarinê dihat hinekî aciz dibû, divê ev xwarin wextê me dixwe. Yanî em xwarinê dixwin, îca xwarin jî wextê me dixwe, nayêle em kar bikin. Û karê kirî jî ya ke Kemal 60 kitêb ber çavan e derxistiye û çiqas gotar jî nivîsiye. Helbestê wî jî heta li tevaya Tirkiyeyê jî deng dane wek helbestvanê mezin. Îja em hêvî dikin Halûk kek Halûk bira behsa komkarê Roja Nû Komciwanê û çalakiyên wan bike hinek. Kerem ke kek Halûk. Belê. Spas. Tîmurcan ew nav sazî û dezgehên tu behs dikî ji xwe te got jî ewana xebatên rêxistinî bûn di bin siya Partiya Sosyalîst Riya Azadî û Kemal Burkay yani eva malbatek bû ez jî endamê wê malbatê bûm emrê min jî li wir derbas bû nav xebat û çalakiyên di wan dezgehan de. Zanî piştî ku sal zeman derbas dibin meriv vedigere li pey xwe li paş xwe dinihêre ka wext çawa ji bo kîjan armancê derbas bûye. Gelo jiyana meriv watedar biye yan nebiye. Ez bi xwe di vî warî de xwe bextewar dibînim. Karê ku me kirine belkî me me tiştê gelek mezin nekiriye, me Kurdistan xilas nekiriye, me nizanim tiştên ku aha bi desta bigrî bêjî aha eva gelekî mezin e di tune ne. Lê ez dîsa jî dizanim ku û bawer dikim ku hinek karên ku hatine kirin di wan 40 salên derbasbûyî de xizmeteke baş çêkirine bûne bûne kevirê bingehên binê binê xaniyê Kurdan. Ez wisa dibînim. Ew karê ku tu dibêjî bi taybetî karê weşangeriyê, karê rojan û weşanên rojan û xebatên kulturî nav komkarê de, xebatên dîplomatîk, ji ber ku em li welatê Swêd bûn, danûstandina me bi dezgehên Swêdê re jî hebû, diviya hebiya û hebû, baş bû jî bi rastî. Me belavok û bilten derdixistin bi zimanê wan a, carna bi îngilîzî. Bi partiyên siyasî re danîstandinê me hebûn. Me pirsa Kurdan da naskirin, problemê wê çi ne. Wek sempatiyeke baş çêbû ji bo Kurdan li Stockholmê û di medya Swêd de derdiket tişt. Paşê xirab bû, ev jî çîrokeke dinê ye. Paşê dîsa rast bû, ew jî çîrokeke dinê ye. Ez zêde nekevim nav wî tiştî ji ber ku dewlet rehet nesekinî. Yanî ne tenê li Ewro li Swêd li Ewropayê jî. Ew pêşketina ku li Ewropayê çêdibû dixwastin bidin fîrenkirin. Mesela te behsa Komkarî kir, Komkar li Kölnê dezgeha Kurdan, Federasyona Kurdan ya pêşîne li wê ew ê li Ewropayê wê gelek waran de rolên gelek baş leyîst, kitleke gelekî baş li pêra bû. Newroz çêkira nav deh hezaran mirov kom dibûn, mîtîngek çêkira nav deh hezaran mirov kom dibûn. Li wê derê bi wextê re ew jî hat xirabkirin. Mudaxale kirin. Dewleta Tirk jî mudaxale kir û hinek ser navê Kurdan jî mudaxale kirin û zeman derbas bû, nifşên nû çêbûn. Bi kurtî ez vegerim ser ew ê Timur can vê naberê de eger pirse bin bikin ji ber ku hema tenê ez xeber dim jî belkî ew yani eger pirse bin em ê bêjin wê em ê hêvî bikin ku heger pirsê wan hebin bira binivîsin Em ê bixwînin bira ser ekranê dertê. Yani de li Komkar Swêd sala ez hatim hema wê salê ez ketim nav ji ber ku berê têkiliyê min hebûn ez wextê li welat bûm roja welat derdiket rojnameyek derdiket gelekî baş bû gelek kes nizanin ha gencên ha nizanin roja welat derdiket Kurmancî û Tirkî carna Zazakî jî nivîs derdiketin. Erê me bihîste ku 40,000 derdiket tîraja wê ne yan? Belê çend hêjmarên hêjmareke wê 50,000 derket. Yani ew jî sala 1970 wan dera. Belê belê. Yani tê bîra min min jî gotarek nivîsî tê de çap bû ser Heciyê Cindî ye. Belê. Yani pir rojnameke nav û deng bû yani rind dihate belavkirin ne yani. Belê me xelqê lew dikir yani li ser pişta haşa kera û hespa dibirine çiya dibirine zozana nav koçeran jî. Li bajaran dihat belavkirin. Yani xelqê jê hez dikir. Heyecanek bû ew heyecanek bû ji ber ku gotinên gotinên Kurdî li ser kaxiz. Belê. Havînekê ez gund bûm, para dixebitîm ji min re roja welat ji bajêr hat. Îja Ecevît dora nivîsek hebû, Ecevît wê yê Kurdekî Wanê xortek, zarokek çavî kor hatibû Wanê wî Tirkî nizane. Erê erê. Para bibira Enqerê îja zarokê Tirkî jî nizanbû. Mesela ew nûçeya min ji Min li gund min ji pala re dixwend. Ya gundî me gelekî wisa nuktevan hebûn. Ya digotin tu heneka dikî. Tu me dixapînî. Qe kurmancî qe meriv kurmancî dinivîsîne dixwîne. Rewşeke wisa bû bawer nedikirin. Erê erê. Ya belê. Piştî hatina Swêdê roja roja nû beriya ku ez bêm heft hêjmar derketibûn. Belê. Ez jî hatim ketim redaksiyonê çend heval bûn ji xwe ne gelek bûn. Kurmancî min zêde kir di roja nû de. Pişt re heştê siyan de Kek Kemal kêfa wî bi kurmanciya min re dihatin. Ji min re got got tu dikarî ew bikî, tu dikarî roja nû tenê bi kurdî em derxînin. Erê çend sal bi kurdî tirkî derket rast. Û rojname bû ne kovar bû. Paşê bû kovar. Forma formata rojnaman da bû hindik bû zaten rûpelê jî hindik bûn. Belê. Lê nivîsên kurmancî hebûn, cigerxûn têya dinivîsan, nivîsê te hebûn. Belê. Belê nivîsê te hebûn. Komkar jî hebû berê wê, dengê komkar. Berê berê tabii dengê komkar hebû Almanya Almanya derdiket erê. Belê. Û paşê me bi Kurdî derxist roja nû, tenê bi Kurdî derxist heta sala 2001 jî derket û paşê ev medya înternetê teknolojiya nû derket. Belê belê. Me êdî giranî da wî warî. Kekalok hinek behsa wan kitêba bike ku we çap kirine roja nû. Yani we gelek kitêbên giranbiha çap kirine lema ez dixwazim bînerê me pê bihesin yani. Kerem. Belê. Ja yani bila tu jî û hevalên guhdar jî bizanin ku em besa salê heftê heştê dikin. Wan salan da kesên kesên ku Kurdî dixandin, dinivîsandin gelekî kêm bûn. Belê. Wextê mamosta Cigerxwin ji Sûriyeyê derket heftê nihan de hate Swêd me wek komkar em jê re bûn alîkar ji ber ku bi armanca ew kitêbê xwe bide çapkirin derkete Ewropayê hate Swêd. Belê. Û bi me re bû me kitêbî çap kirin. Me heşt pirtûkên Seydayê Ciyexlûn çap kirin. Belê rast. Dîwanên wî sê heb kitêbên wî ser dîrokê dîroka Kurdistanê Kilam jî çap kirin. Kilamê kesên nav û deng jî ne? Belê wekî din jî tabî yanî ew Roman nivîskarê me yê mezin Ereb Şemo kitêbê ayê geleke me çap kira. Berê çap kiribû Rê Azadî li Tirkiyeyê çap kiribû. Erê erê. Ew ew ne temamî orijînal bû. He rast e yanê û. He. Ereb Şemo carek hatin çap kirin, romanê wî din jî hatin çap kirin. Hopo jiyana bextewar. He Hopo jiyana bextewar hatin çap kirin. Dimdim jî. Dimdima Dimdima Ereb Şemo me me çap kir. Yani me nêzikî ser pirtûkê çap kirin. Tabii evana yê herî mühim bûn. Û her wiha me wek komkar me alîkariya mamosta Mihemed Emîn Bozarslan çapkirina kitêbî da me kir. Aliyê Teknîkî de me alîkariya wî kir, aliyê belavkirinê de me alîkariya wî kir. Yanî berhemên gelekî hêja me çap kirin wê çaxê ku di kitêbxaneyên Kurdan de di malê wan de kitêbên Kurdî tune bûn. Wextê re me nêrî kitêbxaneyên Kurda êdî çend heb pirtûkên Kurdî hene. û ewa jî tiştekî baş bû. Kek Alok, tu jî zanî niha mesela em çi karê jî bikin li Ewropayê em dixwazin ew karê me bigihîje gelê me yanî welêt. Yanî di vî alî de ew karê ku we li Ewropayê kir di nava 40 salan de çi qasî û çawa gihîşte welêt yanî çawa belav bû, çi reaksiyonek hat yanî di hêla şiyarkirina gelê me de roleke çawa lîst? Kerem ke. Belê, ji xwe ew ew hemû tiştê ku me dikir, me wext didayê, me zehmetî dikişand, me ew xwe dida ber ewana hemû ji bo ew bûn ku rojekê ev berhemana ev karana bigihîjin hundirê welat. Yani gelê Kurd jê faydeyê bibîne. Belê. Bi rastî jî wisa bû. Di dawiya salên 80 de 89 de hinek sistî çêbû. Yani dîsa xebat hebûn lê ew bûn lê zordestiyeke gelek gelek hişk hebû piştî cunta faşîst, cunta leşkerî paşê Turgut Özal serokê Komara Tirkiyeyê ewî qanûnek qanûneke hişk ku cuntayê derxistibû ew rakir. Wê qanûnê ya 2032 cera dibêjin. Turgut Özal ewa rakir. Hêdî hêdî nermayî çêbû kovara deng hat derxistin li Stenbolê ew wê ne tenê kovar bi navê deng weşanxane li wir çêbû ew karê ku me li vê derê kiribûm salan ew pirtûkên mesela roja nû derxistibûn hêdî hêdî wan derxistin wan jî qasî 50 berhemên ku berê derketibûn careke din li wir çap kirin. Yani ew xebat bêguman gihîşt gihîşte ewa xwe gihîşte warê xwe esasî ku ew jî hundirê welat bû. Wextê ra kurman xwendin nivîsandina Kurdî zêde bû. Kurmancî xwe nav xwe da ber standardbûnê çû û li Swêdê weşanxaneyê din jî hebûn. Tabî tenê tenê riya azadî komkar nebû yê din jî hebûn. Lê ez dikarim bêjim yê ku pêtir kir, yê ku zaftir kir, zêdetir tesîr kir ez dibînim ku hevalbendên riya azadî bûn. Belê. Ew 100% feyda xwe hebû. Yani niha mesela spîkerên televîzyonan nûçegihanên wana ewana hema ji nişkê ve ji xwe berê ve ew Kurdî hîn nebûn. Xebat hebû. Beriya wî xebatên Kurdên Swêd Kurmancî gelekî rind pêş da birin ew feyde da. Bila tu Guhdar biborin ez avê vexwim qirka min ziha bû. Ha kerem ke çi heqê te. Tu zanî ez ez mervekî ne zîde bi xeberdan im. Erê. Û karê mamostetiyê jî dikim. Erê yani em ê bêne ser wê ya. Erê. Yani ez zanim ku te xênjê kumkarê te li ciyê dinê jî yê Kurdan kar kiriye wek rêxistin û ew wek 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 federasyona Kurdî hebû federasyonê rola te jî hebû di damezrandina wê de yanî rola partiya we jî hebû ya PSK'ê yanî Hin dezgehên dinê de jî te kar kiriye. Yanî te alîkariya wan kiriye, yanî hevkarî we bi hev du re kiriye. Tu dikarî hinek behsa wê yekê bikî yanî. Belê ez kurtî kurtî ez bêjim. Kerem ke. Komkar û çar komeleyên dinê ji Kurdistana Başûr du heb komele û du dijî yê Bakur, sê sê Bakur pênc komelan re tevayî me sala 81 de me federasyon ava kir. Û bi rastî jî ew federasyon bi wextê re bû wek wek sefaret, konsulateka Kurdan li Swêd. Gelek karên baş kir federasyonê di wextê de. Yani bû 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 navekî Kurdan yê xuyayî. Wekî din jî li yanî çi çalakiyên Kurdan, rêxistinên Kurdan hebin em di nav de bûn. Yani ez dikarim bêjim avakirina federasyonê de rola yekemîn komkarê leyîst û heta van salê dawî jî ku êdî yanî federasyon wextê ku hê çalak bû kar dikirin. Dîsa em di nav karê wê de bûn. Yani di nav hemû karê wê de bûn em hevalên komkarê. Organîzekirina Newrozan de, meşan de, mîtîngan de, di danûstandinên dîplomatîk me dikirin. Komîteya Hevkariyê di salên 2000 de destpêka 2000 de faal bû ez jî nav de bûm min sekreteriya wê dikir ew hevkarî ew bû hevkarî. Hevkariya rêxistinên siyasî bû yên Kurdan yên Kurdistanê 21 partî nav de hebû. Belê belê. Yani bi kurtî yani ew dezgehên Kurdan yên heyî navanda awakî kolektîf me û taybetî min xwe aktîv nav de cî girtiye ewa êdî çîrokeke dirêj e. Belê wek wek komkar me biltenek jî derdixist bi zimanê Swêdî. Ew jî karek baş bû. Wextê meriv vedigere li paş xwe dinêre pirasê jî li gor zeman gor wê demê me karên baş kirine. Erê niha kek Haluk em ê bêne ser mamostatiya te te dersên Kurdî dane bi salan û hinek bi maaş hinek jî bê maaş te daye ez wê jî zanim. Yani tu dikarî behsa wê yekê bikî ez zanim ku niha te çend kitêbên dersa jî dane çapkirinê yek ji wan gilok Em dixwazin ew ê gilokê niha verrêsin. Hela tu ew ser mesela mamostatiya te û bira haya te jê hebe belkî haya te jê hebe ku kitêbê te gihîştine Qazaxistanê û li mekteban da hinek cana têne xwendin wek ders yanê bela bûne û yê te û yê hinek kesên din jî yê li Kurdistanê yanê karekî ku Qazaxistan em bi Kurdistanê ve didine girêdan kitêbeke Umut Demîrhan jî heye wê derê têne xwendin wek ders yên te jî ser mamostatiya xwe û ser wan kitêbên dersan çend gotinan bêje bira bînerên me haya wan jê hebe kerem kek Haluk. Belê me na behsa ew kir behsa federasyonê kir. Belê. Federasyona Komelên Kurd yan jî Kurdistanê li Swêd. Federasyon yek ji karên wê girîng û baş ew bû ku me daxwaza ew kir, daxwaza perwerda zimanê zikmakî ji bo Kurdan. Belê. Û ji bo wî jî amadekirina mamosteyên ziman. Bi pêşengiya federasyonê me li li Üniversiteya Stockholmê beşa mamostetiyê de Belê. Beşa Kurdî hat vekirin û dewre dewre gelek Kurd çûn pedagojî xwendin, zimanê Kurdî xwendin û bûn mamoste. Ez jî yek ji wan yê ku pêşiyê çû wê beşê xwend piştî min dest bi kar kir. Tabii ew karekî îdeal bû ji bo min. Ber ku karê ku min dikir karê nivîsandina xwendin nivîsandina Kurdî û Kurmancî di nav rojan de nav xebata çapkirina pirtûkan de eva karê mamostetiyê ji min re gelekî baş bû warê min bû warê min ê yanî him xebata ku ez pê maaş bistînim him jî xebata ku ji bo min ew e yanî bi dilxweşî dikim. Heta niha min dom kir ez hatim di vê navberê de çêkirina materyalan ji bo dersên Kurdî ê me welatê me tune bû wek miletên din li vê derê ji welatê xwe kitêban bixwazî materyalên hazir bixwazî me bi xwe xwe tiştê xwe çêkirin wextê re hinek materyalên baş çêbûn ji bo dersên zimanê Kurdî. Hinek hevalên din jî gelek karên baş kirin, divê ez bêjim. Min xwe jî pirtûk hazir kirin, pirtûkên dersê. Belê yanî yani min heta niha çend pirtûk çap kirine mesela Cara pêşiyê sala 1994 de pirtûkek bi navê Peyvên Kurdî paşê binek mamosteyê din bi hevalên xwe re me pirtûka şagirt dişin dibistanê çêkir paşê pirtûkek bi navê Kurdî Kurmancî ji bo zarokên dibistanê pirtûkek ser navê heywanan û temrîn kirin ji bo disa ji bo dibistanê û gilok vê axiriyê min derxist û gilok. Du min derxist erdnîgarî, dîrok û civak. Belê yanî bi kurtî ez nav wan kara de bûm ez vala jî nesekinîm min bawer dikim min hinek materyal anîne ber çavan fayda wan jî çêdiye. Lê te li komelê jî mamostatî dikir ne zarokên Kurda dihatin wira jî yanê heftê carekê te ders dide wana. Belê niha di nav komkarê de her wext kurs hebûn. Belê. Kurs hebûn kursên folklorê, kursên zimanê Kurdî. Kursên zimanê Kurdî de min gelek salan nav komkarê de û nav paşê komciwan Yani rewşa zimên yani çi pirsgirêkê wer hene yani rewşa wê îro tu ça dibînî mesela yani çi gerekê bê kirinê yani tu karî hinek ser van mesela jî bêjî yani rewşa zimanê Kurdî îro Belê. Rewşa zimanê Kurdî ez dikarim wiha bêjim. Bi tevayî Ew xetera ku ziman winda bibe, ew hedefa piştî Lozanê ku kurmancî nemîne, ew negihîştiye armanca xwe. Rast e li Kurdistana Bakur asîmîlasyon heta tu bêjî pêş de ye. Belkî çend salê din ê wiha dewam bike zarokên Kurdayê ku kurmancî bizanbin nemînin. Lê yani şikir mala Xwedê avayê Kurdistana Başûr heye. Televizyon hene. Medya civakî heye. Belê. Yani mesela xetera tunekirina zimanê Kurdî ji navê ranebiye. Lê wisa hêsa jî xuya nake. Bi texmîna min. Lê pirsgirêkên din hene, pirsgirêkên standartkirina ziman, rast nivîsandinê ev ev ji babeteke bi serê xwe ye meriv dikare dûr dirêj wana dest nîşan bike ew çi ne ew çawa dikarin bên çareser kirin. Vê gavê em xwe lewê digirin li qayde û rêbazên rast nivîsandina Mîr Celadet Bedirxan. Ewa istiqrarekî çê dike, baş e ewa. Em xwe lê, her kes xwe lê digire. Belê. Kek Haluk, em niha problemê ziman problemê ziman hene, ez ê dikarim bêjim. Em niha behsa kalê te bikin. Ez zanim tu ji pestan hez nakî û tê yanî pesnê kalê xwe nedî lê ne hewcê pesne ye jî ji xwe kalê te pir mirovekî mezin bî Evdilmecîd Beg, Begê Sîpkaniya û Êzdiya jê hez kirine ji ber ku pir cara Êzdî parastine aqas hez kirine ku kilam ser derxistine û Tê behsa wê kilamê bikî kê te re cara pêşin şand te agatar kir ku kilam ser Evdilmecîd Begî heye û ji kerema xwe ser namaya Cihangîr Axa û kalê te ez zanim ku bi ermenî jî ew çap bûye me wergerandiye kurdî em ê rojekê di rêya teze de jî çap bikin. Yanî ser van mesela dikarî çend gotina wek Wisa bêjî weke ku ne kalê te ye, çi heye wê ya bêje. Yanî ne kêm bike û ne jî zêde bike ji xwe kalê te ewqas yanî yanî esasê wê isa xas bûye ku yekî mîna te derketiye û ez zanim gelekî ji malbeta we gelek kesên bi nav û deng jî derketine wek parlamenter yek ji wan a parlamenter bûye. Tu hinek behsa kar û barê kalkê xwe û tesîra wî li ser xwe û malbeta we tevayî hemî bike kerem ke. Ewa tabii ew jî ew jî babeteke piçek dirêj lê ez te behsa nama wî Cihangîr Axa kir û mesela Ez niha ew bêjim behsa Abdülmecid Begê dikim behsa dewrekê dikim. Dewrekî şertên Kurdan yên siyasî, yên civakî, yên aborî, form forma eşîran kêm zêde şertê wan a wek hev dibûn. Ebdulmecîd Beg hinek beg û paşayên Kurdayên din li mintiqê mesela Qulîxan Qulîxan Begê Zirkî Korseyn Paşayê Heyderî Abdulmecîd Begê Sîpkî û ji Hesenan jî em dikarin bêjin Fethullah Beg evana ew bûn evana hêzên Kurdan yên ku eşîrê mezin rêva dibirin eşîr jî wek sîstemeke piçûk ya dewletbûyînî bû. Belê. Lê di wê rewşê de evana Osmaniyan va girêdayî bûn. Yanî forma wan wek mîrekên berê wextê Bedirxanan û wan mîrekê din Osmaniyan ew hêz ji wan standibûn lê wana jî dixwest wana jî dixwest careke dinê ew tiştê ku dewra Sultan Sultan Mahmudê Dudiyan da ji Kurda hat standin ew otonomiya ku hebû wana dixwest dest xwe da bigirin yan jî peyda bikin nêzîkî zêdetir nêzîkî dewleta Osmanî bibûn ne tenê bi gotinê bi ser kaxez jî nêzîk bibûn. Elmecîd Beg yek ji wan serok eşîrên Kurda yê wê dewrê bû, xwedî hêz bû û di şerê cîhanê yekemîn de roleke berbiçav leyîstiye. Li ser gelek stran jî hatine gotinê û di serpêhatiya Êzdiyan jî di wan şerê cîhana yekemîn de serpêhatiya Êzdiyan jî heye. Bibore. Ji ber ku em jî zû da nebûne Müslüman hê jî yanî heta wan salê dawiyê jî ji wan gundê me re digotin Êzdîxane. Rola Elmecîd Begê ji piştgiriya wî ji bo Êzdiyan heye. Niha gelek kes dibêjin dibêjin hema tenê wana file kuştine. Ew jî ew jî ne rast e. Ez dizanim mesela Elmecîd Begê hinek zarokên fila yên Ermeniyan anîne û na paşnavê wan jî eynî wek ême ye, ewana wek birayê xwe qeyd kirine di qeydên dewletê de. Belê. Zarokên Ermeniyan. Û ev kurtî dikarim ez viya bêjim aliyê mesela netewî de qelsiya wana ji ewa wan dihat ji feodalbûn û ji serok eşîrbûna wana dihat lê tenê ez ewê bêjim xilas bikim. Zanî min ji te re jî behs kiribû ser înternetê min kitêbek dît. Belê. Ya qumandanekî Rûs şerê cîhanê yekemîn de navê Fedor Elisiev. Belê. Dor da tiştekî gelekî xweş heye dibêjim divê meriv em Kurd wan tiştana derxînin. Derxînin ber ber çav ji ber ku tê de ewek heye tê de tê de xercekî millî tê de heye. Li ew ê li Dutayê li Qiliçkê Dûgê zora ordiya Ûris dibin gelek bi sedan ji wan tên kuştinê silahê xwe yê giran dihêlin, pez dawarê xwe dihêlin û direvin aliyê Qereksî. Ew ew dike dibêje Kurdan Kurdan zora me birin divê. Gereke kes înkar neke. Ji bo komandanê xwe ji xwe yê hemû cepha Kafkasyayê dibêje. Belê, Rûs dibêjin ha. Erê. Divê ewana behs nakin, belê. Lê ser mesela Cangîr Axa ew danûstandinê wî tu ça zanî yani heta na yani Xwedê ez ew ê dizanim. Ew danûstandin bi Cangîr Axa re kiriye name ji hevdu re nivîsîne ne? Belê te gava dinê ew kir mesela ez baş nizanim ez biçekî niha ketime nav ez dixwazim lêkolîn bikim. Belê. Ew eşîrên piçûk mezin yên Êzdî li Serhedê ji wanê ji ji Xoşavê bigire heta Rewanê. Belê. Eşîrên piçûk 37 qebîle xwe li ser Sîpka dihesibandin. Heta vê axiriyê jî. Mesela Cihangîr Axa Şemskiye, Şemskiya ew jî eşîreke mezin in. Lê Şemsikê e li ba me hene gelek. Belê eşîreke êzdî eşîreke êzdî kevn in û ji berê de bi sîpka rabûne bûne gelek caran jî nav sîpka de wek konfederasyon mane ez evê dizanim mesela Cihangîr Axa ew name mişte bihîst te ji min re şand min xwend. Niha em ê ew ê namê bi hûrgilî çap bikin ji ber ku bi ermenî wek dokument heye, wek belge heye ça hevdu re nivîsandine. Belê. Û yanî danûstandinê xweş in em ê wisa bikin belav bikin di malpera me de. Yanî pirsa min e dawî maye û em ê pişt re vîdeoyeke gelekî xweş mêze bikin. Kek Haluk ev 40 salê te yî vira yanî tiştek heye ku Tu poşman bûyî te kiriye yan tiştek heye tu poşman bûyî ku te nekiriye yanî ser vê meselê jî du sê gotina bêje yanî te çi bikira û ku baştir bûya yanî kerem ke. Na bêguman ez poşman nînim. Ez kêfxweş im û vedigerim li paş xwe dinêrim yanî min wext çawa derbas kir ez dibêjim min baş kiriye. Tiştê ku ji min hatiye min kiriye. Pir hindik feyda wê jî çêbiye. Yani min ê wek dinê min ê çi bikira? Min ê belkî min ê belkî jiyaneke madî ya baştir ji xwe re peyda bikira. Ew îmkanê min jî hebûn destpêkê de. Belê. Yani xwe bidî ew xwe bidî karê ticaretê û pera topkî û ez nav çi bikî. Ewna qet ber guhê min re derbas nedibû. Teklîf jî ji min re hatin, du cara teklîfên gelek baş hatin. Xwedê min xebata bi Tîmûrê Xelîl re li Komkarê hûrbûna ser gotinên kurmancî malê dunê neda. Erê wala mala te ama. Niha kek Haluk em ê vîdeoyeke gelekî xweş nîşanî bînerê xwe bidin. Vîdeo kek Haluk kişandiye berî 30 salan. Bê mala te ava te kamera wan sala li ku peyda kiranî. Îja vîdeo bi kî re ne du akademîsyenên Kurdan yên nav û deng ji Qazaxistanê Nadir Nadirov û ji Ermenistanê Şekroyê Xudo yanî berî 30 salan yanî ev vîdeoyeke dîrokî ye ku ez bêjim vîdeoyeke din ewqas bi giranbihaya xava dîrokî heye min heta niha nedîtiye û em hêvîdar in bînerê me jî lezetê jê bibînin. Vîdeo hinekî dirêj e li Komkarê hatiye kişandin. Li mala hevalekî, li mala li mala li mala hatiye kişandin ewa. Aha, erê, yanî ez wisa dihate xwe vekirin. Ew ê wê vîdeoyê mêze bikin dûra yanî 28 deqe ye belkî niha bêjin hinek dirêj e em ê çawa guhdarî bikin lê wextê we lê nihêrê we mêze kir Hûn ê dawiyê bêjin heyf çi zû xilas bû. Na na axa jî na axa jî na. Erê erê na bira bira niha dest pê bike em ê ji kek Marûf hêvî bikin bira wê vîdeoyê dane. Dawî em ê tu cîkî de neçe kek Haluk em ê dawî li ser wê meselê jî çend gotina tê xeber dî. Baş e lê dirêj e dirêj e. Erê tiştek e tu karî herî cigarekê bikişînî heya vîdeo xelas. Mala te ava ya cigarekê cigarekê. Nane ez ez hema xût bona xwe jî dibêjim. Ê de baş. Kerem ke kek Maruf em ê hîvî te bikin tu niha wê vîdeoyê dane. Gelek xweş e. Niha li vir du mêvanên ezîz, du zana û ronakbirên hêja ji Kurdên Yekîtiya Sovyetê li ba me rûniştin. Niha li ba me ba redaksiyona Kovara Roja Nû mêvan in. Me xwest em van zanayên xwe re li ser rewşa Kurdên Sovyetê, ser halê Kurdên Sovyetê, li ser dîroka gelê Kurd û bi tevayî li ser halê gelê Kurd, rewşa gelê Kurd roja îro de. dîtin û raya wan bigirin. Li milê min ê çepê Profesor Şekroyê Kudo ew bi xwe Serokê Para Kurdzaniyê yan jî beşa Kurdzaniyê ya Înstîtuta Akademiya Ermenistanê ya Rojhilatzaniyê ye. Her wisa ronakbîrekî gelê Kurd ê mezin Nadirov, Nadirê Keremê Nadirov bi navê wî tevayî wisa tê zanîn. Ew bi xwe jî di warê petrokîmyayê de gihîştiye dereca here bilind ya ilmî ku li Yekîtiya Sovyetê ji wan aliman re akademîk tê gotin. Profesor akademîk Nadirov niha li paytextê Komara Kazakistanê li Al-Ata dijî. Lê beriya wî em dixwazin li ser piçekî li ser rewşa Kurdên Yekîtiya Sovyetê ku qasî em dizanin li komarên Ermenistanê, Gurcistanê, Kazakistanê sedhezaran Kurd dijîn. Rewşa wan çi ye çi ne em Kurdî ji mamoste Profesor Şekrê Xudo pirsîn. Yekîtiya Sovyetê ça biradarê me got Kurd li Ermenistanê ne, Gurcistanê, Qazaxistanê, li Komarê Asya Navî, niha vê gavê Krasnodarê hene. Kurd demê başqe başqe hatine Yekîtiya Sovyetê. Mesela Kurdê Asya Navîn wadê xwe de ji Xorasanê hatine weke 250 salê berê. Kurdê Ermenistan û Georgiayê yanî Gurcistanê sedsala 19 û bîstî de hatine. Vê gavê bi resmî bi statîstîk Ermenistanê 60 hezarî zêdetir Kurd dijîn. Georgiayê 40 50 heta 50 hezarî, Qazaxistanê Nadir Kerîm 40 hezar berê dibêjin Kurd dijîn. Nava emrê Kurdê Sovyetê de guhastin pê pêce hatine kirinê. Vê gavê hene û dixebitin sentreke Kurdzaniyê li Înstîtûta Rojhilatzaniyê Akademiya Ermenistanê Alman wira deh kes dixebitin. Ez jî serokê wê beşî me. Radyo her roj saet nêvekî xeberdana dike bo Kurdê Sovyet û ser jî Kurdê Tirkiyeyê yê di welatê mayî. Rojname heye, pirtûk dertên. Li Georgiayê jî van salê baş û gelek tişt hatine kirinê. Radyoya wan heye, hinek kêm helbet ne weke ya Ermenistanê. Zarokê Kurdî bi zimanê xwe dersa derbas dibin. Komê wan e, grûpê wan e, tiyatroyê hene yê kilam reqasê li çar li Ermenistanê ser jî li Georgiayê. Van salê paşin bi înîsiyatîva ronakbirê me navenda emekê Nadir Kerîmoviç gelek mezin e. Kevaniya wî çawa em dibêjin xanima wî xwişka Helîme dersê Kurdî derbas dibin, komê wan e reqasê û tiyatrê hene. Lê belê çetnayê me jî hene, problemê me jî hene. Kurd wade de hatine sirgûnkirinê ji cihê xwe derketine, çetnayê mezin derbas kirine û talebext re yek ji wana jî Profesor Nadir Kerîmoviç e diqeme serokekê ew çend giliya bêje. Erê niha qasî ku em dizanin û me wisa dizanibû jî û heta dereceyekî rast e jî ku li Yekîtiya Sovyet Kurd li gor Kurdên Kurdistanê welatên wek Tirkiyeyê, Îranê, Iraqê û Sûriyeyê bêtir xwediyê heq û azadiya bûn. Her çiqas Kurdên Sovyetê bi hêjmara xwe ne gelek bin jî di nav wan de gelek însanên ronakbîr, zana. Derketine û weke nizanin Radyoya Rewanê beşa Kurdî bi salan xizmeteke mezin kiriye ji bo ne tenê Kurdên Sovyetê her wisa ji bo temamiya Kurdistanê û taybetî Kurdistana Tirkiyeyê. Ew tiştekî gelek mezin bû, qîmeta wê nayê pîvandin. Li aliyê din kultura Kurdî, çanda Kurdî li Yekîtiya Sovyet pêş ket, em wîya jî zanin. Pirtûk, rojname wek wîya teze û di warê folklorî de xebatên hêja, di warê dîrokê de xebatên hêja ku niha jî berdewam dikin hene. Lê li aliyê din hin tişt hene ku ku em jî me jî pê nizanibûn. Mesela mesela sirgûnkirinê wek te got Kek Nadirov jî hatiye sirgûnkirinê û gelek Kurdên din jî hatine sirgûnkirinê bê daxwaza dilê xwe bi milê wan hatiye girtin û avêtine komarên cuda cuda. Ji Kurdistanê bêtir dûr xistine. Kek Nadirov yek ji wan e. Lê berî em vegerin mesela Êzî ez dixwazim ji ber ku kek Şekro profesorê tarîxê ye ew erdê ku li Azerbaycanê Kurd lê dijîn û di wextê Lenîn de jî jê re Kurdistan hatiye gotin, Kurdistana Sor hatiye gotin. Gelo bi perspektîfeke tarîxî meriv dikare ji we re bêje parçekî Kurdistanê kek Şekro? Zanî te ku wê demê Kurd wextekî pir qedîmî de jiyîne û ew navê Kurdistanê ne ku tenê me xwe xwe Kurda gotiye. Azerî xwe xwe wê re digot Kurdistan çimkî wira Kurd dijîn. Em dixwazin bêjin me tî em qirna şanzda de, hevda de wê derê cem serekanî hene wekî wira Kurd dijîn. Û eger em dîrokê jî binêrin Azerî xaxa dîroka wan bi navê Azerî haqa ne ke. Dixwazim bêjim ew Kurdistan rastî Kurdistan be. Ew kilîkî baş te wekî perçekî yanî niçekî ça digihîşte Kurdistanê hinekî zehmet e. Lê wekî ew Kurdistan bê ez sedî sed vê re qayil im û ew cihê Kurda bê, yêra Kurda bê. Vira tiştekî ha bi destî şorişê yan bi destî ewekî çêkirî tune. Şorişê ew yek mecal da wekî ew mentîqe bê navkirin ça mentîqa Kurde otonom. Ew heq hat dayîn û hat standin jî. Ew yek heq hat dayîn sala 1923 ya. Heq dihate danînê, bi heq hate standinê. Sala 1923 hat danînê. Sala 1900 jê re Ûrisî digotin uyezd. Sala 29 kirine okrug. Okrug yanî ew axa hê biçûk e. Yani ew îdarî ne, ne? Erê îdarî ne, erê ew admînîstratîv wekî dibêjin. Sala 29 kirine okrug. Sala 30 dane hildan. Ere dîroka. Îro çakek nadîrok û cem jî heye egzempler du cemin hene. Hejmara duwê rojnamê navê rojnamê Azerî ye helbet ne bi Kurdî. Lê dereqa Kurda de dinivîse. Kurdistana Sovyet. Heta sala 1961 ew rojname dihate çapkirin. Wek sene Kurd asîmîlasyon kirin Azerî. Kurd derxistin, îda ew avtonomî wan tune bû, lê bîr kiribûn wekî rojnamê binde heldanê. Lê wisa dixuye ku li Azeriya bi xwe jî siyaseteke wisa ajotine ku Kurda bihelîne. Bi dîtina min 100% û ew siyasî dest pê bû sala 1926 de girtî. Pey Ûsyana Şêx Seîd re ew siyaseta asîmîlasyonê wekî li Tirkiyeyê derbas bû, bawer bikî wisa jî hat derbaskirin li Azerbaycanê. Tenê du gule, kek Nadirov got ez dixwazim dîsim bîrim bîrê. Sala 1926 a li Azerbaycanê 41 hezar Kurd hebûn. Salê 30 û çenda kêm kirin, dewsa zêde be hê çiqa çû kêm bû. Sala 1979 bi resmî Azerbaycanê elam kirin wekî li li Azerbaycanê Kurd tune ne. Li vê statîstîka başin de elam kirin wekî 12 000 Kurd. Qasî ku me bîst, yani ji ber ku Kurdên Azerbaycanê Müslüman in. Ev ê jî alîkarî kiriye ji bo wê siyaseta asîmîlekirinê. Bi dîtina min ew ewna bi nêta xirabê dînê Mihemedê ji dane xebatê wekî ya dikin. Çimkî gundê xwe xwe digot, digot me re dibêjin wek hûn misilman in, erê misilman ê wek em yek in, em miletek in, feqî tune. Ew jî dane xebatê. Wek Tirkiyeyê jî didine xebatê ew yekî. Evet. Baş e, ez niha dixwazim vegerim mesela Kurdên Êzdî û Kurdên Müslüman. Ji ber ku Êzdîtî ne miletî ye û hemû însanekî hemû însanên zana, însanên ronakbîr, însanên ku haj dîrokê hene û haj dîna û mesela miletî hene, dizanin ku Êzdî mesela Êzdîtî dînek e. Kurdbûn mesela miletî ye. A îro jî di sala 1991 de jî îro li Ermenistanê Êzdî hebin û xwe Kurd hesab nekin, xwe wek Êzdî hesab bikin. Gelo ev nîşana çi ye? Kêmasî a kê ye gelo? Ji bo dîtina te yek şek. Zanî em nava me Kurda de xeysetek e. Em gelek cara manê bedbextiya xwe nava xelqê de dibînin. Ev yek rast e. Lê gelek cara jî em nav xwe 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 de gerek. Bi dîtina min ez weke wekîlekî întelîgensiya Kurda evê kêmasê xwe jî hesab dikim. Ew ê ku dibêjin wekî Êzdî miletekî başqe ye, Êzdî ne Kurd in, eva şehadetiya nezanî ye baba. Çimku Êzdî, Êzdîtî ewa sîstema hebandinê ye. Berî dînê Mihemedê temamiya Kurda dînê Êzdîtî hebandine. Dînê Zurdeştî elementê wê nav de hebû. Paşê dînê Mihemedê hatiye ew dîrok eyan e, pay pir bi destî zorê hatiye belakirinê. Piraniya milet ew dîn hilde, perçekî biçûk Êzdî bû. Lê belê zimanê xwe ve, erf edetê xwe ve gelek qebîlê me hene, qebîl, qebîl nîvî misilman in, nîvî Êzdî ne. Yanî dixwazim bêjim eva koka wan êdî kevje wekî miletek in. Ew çi ku niha hine meriv hene û kek Nadîrov texmîn kir got pay pirê jî merivê hinekî ha ji dîrokê tune ne. Ez naxwazim hinekî sert bêjim merivê nexwendî çimkî rastî ev nexwendîtî ye. Yanî wexta min got xwendî nexwendî ji ber ku 70 sal e sosyalîzm heye li Sovyetê. Mesela eger em Kurdistanê bigirin 80% nexwendî bin ew eşkere ye diyar e ku polîtîka hikûmetê ya ku Kurdan nezan nexwendî bêjin. Li Yekîtiya Sovyet hebûna vî tiştî piçekî meriv Na te re gelekî bêjim. Zanî xwendî nexwendîtî car car dereqe wê yekê de nîne wekî em bijin nizane binivîse yan bixwîne. Wexta haj dîrokê tune ne û tiştê mezin hiltîne ser stiyê xwe ew jî nexwendîtî ye. Eger gava dibêjin Êzdî ne Kurd in eva nexwendîtî ye. Em hema me em hatine ser vê gilî em bêjin. Ew folklora hatiye berevkirinê, ew beşê Kurdzaniyê, ew radyo, nizam çi 90% Êzdî tê de dixebitî û bona Kurd û Kurdistanê dixebitî çimkî bo miletê xwe dixebitî. Bira tu firqî tu problem tune. Ez dixwazim hinekî ser de zêde bikim. Problema Êzdîtiya Kurdê Ermenistanê yan Êzdî mayîn û Sirmontiyê. Problema Şêya û Sunniya. Problema Elî Îlaha û problema nizam yê mayîn. Problema Kurmancî û Soranî, problema Goranî û problema Zazakî nizam çi çi. Ev gelek neyarê gelê Kurd wê bine xebat. Û gerekî bi gel nav xwe de qewatê bi destî hunermendê xwe, bi destî fehmdarê xwe ya miletê hesa bike wekî pêşiya wan bigire. Ev tişt ne sanin wekî ev problem nava me tenê de nîne. Gele milet hene wekî perçekî misilman e perçekî xaçparêz e. Ereb xwe xasan ne Lubnanê kesê nabêje wekî xaçparêzê Ereb e. Lubnanî ne Ereb e. Ew jî Ereb e. Nava Gurca de Acar Gurcê misilman in, Gurc bi xwe xwe Gurcê xaçparêz in. Şehadetiya ferqbûna miletê yan şehadetiya wekî nake miletê başka başka. Yani ji bo Na kek Nadîrov ez kek Nadîrov ew. Pêşî wiyan misilman bûne, pêşî em êzdî bûne. Niha kî bibê wekî em nebêjin em pêşî me silman û êzdî bûne, bibêjin em milet ne baş bene. Şerm e, eyb e. Ya eyb e. Na ji xwe mesela wek bawerê te got qebîl eşîr hene ku li Kurdistanê ne misilman in. Sîpkanî. Ez xwe sîpkî me. Niha wekî ev ê ew me Televîzyonî ew wekî hûn niha pê vîdeo çêdikin. Gelek biradarê me Tirkiyeyê sîpka pirên û bijin ew ji sîpkî ne ew ji sîpkî. Yani ez dibêjim meseleke awqas vekirî ye, eşkere ye, yani îzahkirina wê ne zehmet e. Lê bi te re bi başî ne xebera te dibirim. Ez 100% bawer im wekî eva gelekî perspektîva wê tune. Axiriya wê pûç e. Cemaet hê zor e. Cemaet hê aqilbend e. Cemaet diha rind zane ji kîjan rê rêya rast e. Ev tiştekî pûç e. Yani tu dibê derbas, tu dibê derbas be. Ez helbet bi wê yekê ve naxwazim wekî em destê xwe tewar bikin û bisekinin. Gerekê dijî wê yekê xebat bê kirinê lê ez bawer im wekî ew ê ji ser rêya pêşdaçûyîna miletê me bê hildan. Baş e xebateke tevayî heye yani ji bo yê ku pêşî lêgirtina vî tiştî. Erê bo. Yanî navbera ronakbîrên Kurd ê Misliman û Êzdî. Erê, erê. Berê halin em xebata xwe koordînasya jî nakin, qen hev re qirara xwe jî nakin kî çi gerekê bike. Ew tiştekî sade wekî em xwe xwe dizanin wekî vê derê problema du mileta tune, problema dîn e. Biradarên me Kurdên Misliman jî dibêjin divê berê em em ji we çûne. Dînê Êzdîtî çûne. Em piro tun ew tune. Dînê Êzdîtî temam dîrokê de eyan e wekî dînê temamiya Kurdayê berî misilmaniyê ew bûye. Û ew tenê bi serê me Kurdan nehatiye, serê gelek cemaeta hebe yê ku berê dînê Mehmedî dînê wek dînekî wan ê mayîne. Lê saatiye serê wekî name de perçekî biçûk bûye ser dînê xwe pêş. Nika gerekî întelîgensek pir şixulekî mezin bike, evî şixulî ortê, evê pîsê ortê bide hildan. Lê şixulek vê axirê van her salê paşîn dibin, şixula girantir, girantir. Meselen bêjin Ermenistan, Gurcistanê Kurd tenê bajarê Tbilîsê de dijîn. Himlî, Himlî. Erê Himlî, ew yê Himlî. Temamiya xwe Êzdî ne. Lê ev problema na wan de tune, wan nabêjin em ne Kurd in. A pîsî ev e pîsî ji Ermenistanê derket. Wê wê pîsiyê ve nava Kurd cihê bûne. Kurdên Misliman derketine çûne, tenê Kurdê Êzdî mane. Ji dîsa wan Kurdên Misliman beradin bîne şûnê te hev kin, bê hûn birê hev in, Kurd in, ewa çetnake mezin. Lema jî gerekî bê dereqê be, întelîgent şixulekî gelekî gelekî mezin bike. Ewa yek. Ya duda jî em ewa gişt pîsiya biye beqî demokratya bêaxirî Pîrîstrokê devê cimaetê hate vekirinê çi dixwaze dibêje, çi dixwaze dike. Vê pîrîstrokê gelek xêrê wê gelek pakîya wê gihîştiye Kurda jî. Bexî pîrîstrokê em dibêjin me berê newêribû gotin tiştê veşartên tune. Berê me newêribû gotin a Kurdistana Sewêd hebû hebû dîsa çêkin me bi hev şûnê me xwe. Em bi xwe dibêjin. Yek ya duda zimanê Kurdî derbas bû tenê Ermenistanê, Gurcistanê cihê Kurd kampakt dijî. Anaka Qazaxistanê Respublikê Basqa jî hema gundekî çend malê Kurd e herin dê em dixwazin zarê me zimanê me hîn mekteba dest pê dikin zimanê zimanê Kurdî di nexwendinê de. Yani tu dibêjî encamên baş ê perestroyka ji nava xwe dide xuyakirin Kurd e. Helbet, helbet. Naka herkê ma ocaxê Kurda ya kulturê gele bajarê Sovêtê hatine çêkirin. Almatê hatiye çêkirinê em heftê carekê dicivin. Belkî tune û belkî hatiye çêkirinê gerekê em wê jî bêjin. Ermenistanê hevkê hebû, Gurcistanê hebû. Respublikê başka tişta têne çêkirinê ewa belkî perestroykê. Ez vî gilê re girêdayî dixwazim tiştekî bêjim. Ew çi ku Sovyetê de bû pêşdaçûyîna kultura û edebiyat û medeniyeta Kurda hatiye kirinê, muzîka û gelek tiştê me, radyo we girtî. Emekê Ermenistanê û Ermeniya gelekî mezin. Ez tiştekî gerekî bêjim, salê bîstî wexta hela ronakbîrê me ya Kurdî tune bû. Ermenî xwe xwe, wekîlê van xwe xwe bona me pirtûk dinivîsîn. Redaktorî rojnama me dikirin wekî bimeşîn. Vê gavê jî niha merkeza kultura Kurda ye pêşin dîsa Ermenistan hesab dike. Em îzna me tune em wî emekî inda bikin. Vê gavê jî ekstremîst jî hene, gele merivê dûrnedîtî jî hene lê piraniya întîlîgensiya Ermeniya, gelê Ermeniya vê pirsê re neqail in. Ema berî hatina min Miqalekî mezin profesorekî ermeniya çap kiribû li rojnama waneke gelekî otorîtet ser wê yekê wekî pirsa êzdîtî û sulmantiyê ça hîmê miletî tiştekî xelet e. Ew him dijî miletê kurd e wekî dostê me ne him jî dijî miletê ermenî ye çimkî me re dostî lazim e ne ku du tîretî Sovyetî tune orta. Ez gumanim wekî ev qewetê Ermeniya ew wekî dostaya me kûr û dûr e. Dewam bike. Wê alîkariya me bike wekî em vê ew ê bidine hildan. Çimkî rastî Xwedê ew wekî dijminên me û Ermeniya jî timê yek bê. Ez dixwazim du gule zêde kim. Ev mesela rast e. Ew mesela 70 salî de 73 sala zemanê Sovyetê de Kurd hatine sirgûnkirinê, hatin belakirinê, lê bi zimanê xwe de nekirine, edetê xwe de nekirine. Sebebeke here mezin çi Kak Şekir got, ocaxa Ermenistanê hate xweykirin. Beqî. Di destpêkê de. Gişka riya rojnama riya teze disten wa Respublika gişt gişka pirtûk distendin, kitêb distendin, diçûn, dihatin, ewa bû ça ocaxekê bi ziman da xweykirinê. Li vê alî ew pîsî ketê ortê de naka ew ermen xwe poşman wekî Kurd xwe re vebûne, hinek çûne, hinek mane xwe poşman. Ewan êk fehm dikin. Ez ser gilî Gavşekron wekî ku nexwendî gotinê dimeklî Sovyet de merivê nexwendî tune gişka xwendinan heye. Zanin, dinivîsin, dixwînin. Lê fehm nekirî. Wextî wan merivê fehm nekirî Kurd ha cihê bûn, yêk fehm kirî heta naka jî divê can bira bizivirin bê. Bira bizivirin bên yêrê xwe bikin hekî lê kes yê. Bebexşîne kek Nadir. Hevalê di Ermenî Nadir Rehmetî Nadir Xidir Nadoyê Xido nivîskar merivekî gelekî qedirgir me gişka jê hez dikir. Em tevî wî ya tevî Kinyaz profesor, tevî çend hevalên ermenî em çûne gunda geriyane di nav kurdê musulman. Em dibin neçin, malê xwe nehêlin, ew nekin. Lê belê niha temamiya Sovyetê nerehetî dîskonfort hene. Hene elemente hene wekî tişkî tever dikin, wekî Dixwazin kaos çêbe, teverî çêbe. Dixwazin kaos tever çêbe. Çimkî bi gelê ermenî û întîlîgensîya wan bi rastî îzna me tune neşê dibîne. Wan me re gelek tiştine mezin kirin û em Kek Nadir û Xoxa çend cara hatiye em ber nava hevalê ermenî, hevalê wî ermeniyê nêzîk hene. A van axiriya sala par sala par li bijartinê Ermenistanê de yê akademiya wekî endamê akademiyayê dibijêre. Cîk mexsûs dane bona kurdzanî. Ev tiştekî yekemîn e li temamiya Sûriyê. Dixwazim bêjim niha dîsa merkeza kurdzanî heye, gazeta kurdî heye, xeberdanên kurdî hene. Êja hinekî niha ew elementê nasyonalîstî yê teng difikirin ew wana dîskonfort çêdikin. Yanî Nerehetî çêdikin wekî hat çetnayê mezin pêş ve tîne. Erê kek Haluk gelek xweş bû me mêze kir. Îja dengê te nayê Haluk kek Haluk te dengê xwe biriye wê derê. Dengê xwe pê vake. Belê belê. Niha yanî min careke din min sed carî mêze kiriye min careke din mêze kir. Ez fikirîm ku heger te tu karek nekiriba ev kar tenê bikira me bigota tu merivekî mezin î. Te Kurdekî Ermenistanê, Kurdekî Qazaxistanê aniye gihandiye Kurdê me tevaya. Yani me jî bi vê bernameyê ew tevaya hev hevpeyvîna yanî ew germaya Kurdbûnê me gihande miletê xwe tevaya miletê xwe tevaya Kurdistanê. Mala te ava eva eva pêşniyara te bû te ew ew vîdeo te li ser YouTubeê dît ji min re pêşniyar kir te got ez ê vê belav bikim. Erê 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 yanî ez li benda te bûm me qet di basa hinek tiştê mezin ku te kiriye me bas nedikir. Îja wê derê pir problemên xweş anîne ortê yanî ça bêne çareserkirinê. Ev her du akademîsyenên me yanî tu hesabê xwe bike ku vana profesoriya xwe akademîsyeniya xwe ji bîra dikir. Yanî mes, meslekê wan weke ku ne kîmya û ne dîrok bû lê kurdbûn bû. Yanî ez wana her da bi şexsî nas dikim. Îja kek Şekroyê Xudo xên ji wê yekê mêrekî temam bû jî ew tevliheviyê de hinek nasyonalîstên Ermenî û hinek nezanên me ku rabûn du tîretî kirine nava miletê me de me ewa bi mêranî sekinî heya zanibû ku wê êrîşî wî bikin êrîş kirin jî lê tiştek nikaribûn bikirana ev Beşa ew ê jî rast got zanî Ermenistan bingeha çand û kultura me ye heta van salên dawî jî heta hilweşîna Yekîtiya Sovyet lê ev nasyonalîstên Ermenî hatin mala xwe jî xirab kirin mala me jî xirab kirin û welatê xwe jî tedî niha ketiye çi rojê û di nav wan de jî gelek Ermenî hene Ermeniyên misilman hene hamşên dibêjin Ermeniyên Frank hene Ermeniyên Helûsevor çekan hene yen. Yani Ermeniyê Katolîk. Wana cuda nakin ji xwe. Ya ewara divê eva hemû Ermenî ne. E baş e hûn çima êziya cuda dikin ji Kurda çima ew hamşên jî hinek hamşên hene divê em ne Ermenî ne wana jî wek miletekî din hesab bikin. Erê ewa çi bikin wê serê xwe bikin. Em xwedî welatekî mezin in. Gelê me ser axa xwe dimîne. Em ê rojekê ji rojan bi ser kevin. Bi saya karê akademîsyenên hayî mezin ku em jî ber destê wan mezin bûn, em ê karê wan berdewam bikin. Ez hêvî dikim ev bername me bi dilê bînerên me bû, temaşevanên me kerem ke. Kekê Tîmur te ji min re got neçe em ê dawî de çend gotinan bêjin. Erê ji xwe yanî dawî tê bêjî bêje kerem ke. Erê na na ji xwe te te dawî gotinên xweş te te bi xwe gotin. Di pirsê te berê de di di nuqte hebûn. Yek ya ew axayê Şemskî navê çi bû? Cihangîr axa. Belê. Nama wî Ebdulmecid Begî ye, her du jî Kurdên Serhedê ne, her du jî bav û kalê wan e Êzdî ne. Ser wê ew ê yanî ew ê tradisyona kevn bi hev re bûne. Belê. Yani ewa 100% têda ewek heye têda nirxek heye ku meriv li dîrokê vegere lê binê re bibîne di nama wan her du mezinên Kurdan da ewa babeteke dûr û dirêj e ez zêde nebêjim lê niha te besa Êrmeniyan ku Êrmenî taşnaq û hoşnaq partiyên wan Êrmenî Êrmenî ji me bediya me bediya Kurda ew hestên millî yê milletiyê pê hesiyan. Ême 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 em em eşîr bûn. Em eşîr bûn, em şervan bûn, destê me de tim silah hebû, tim xencera me hebû. Yani li hember Rusan, li hember Farisan, li hember Tirkan me ew kiriye. Me ji wî sînor baz da em çûne aliyê dinê ji wî sînorê baz da dinê me sînor nas nekirine. Wana xwestine sînor bikişin, Kurdan sînorê wana nas nekirine. Belê belê. Ew mesela Elmecid Begê ew mezinê Kurdayê ku min gava dinê got Kor Hüseyin Paşa, Fethullah Begê Hesenî û yê din em behs kirin. Evana mezinên Kurdayê wê dewrê. Meriv gereke wana jî fehm bike. Niha em vegerin behsa wana bikin. Pêşî gerek em behsa xwe bikin. Gelek kes wana mehkûm dikin, gunehkar dikin, dibêjin Kor Hüseyin Paşa çima wiha nekir, Elmecid Begê çima wiha nekir. Rexnekirin piştî 150 salî gelekî rehet e. Belê. Eger em vegerin roja îro yanî em ê ew analîza nama Cihangîr Axa û Elmecid Begê em bikin, em ê gelek êş û derdê kurmanca Kurdan tê de bibînin. Ew bi serê xwe babeteke geleke dirêj e. Em ê derxin meydanê. Belê, belê. Enese halugen tiştê herî xirab zanî çi ye li Ermenistanê te dî me karê ji me hat me kir yanî karê radyoyê ew bingeha radyoyê ku hatiye danînê ew stran me dinyayê bela kir ew kesek nikare ji me bigire ew kitêbên ku me çap kirine heta niha ew jî kes nikare ji dest me bigire me hemû kirine bi latînî ew jî belav kirine. Tiştê herî xirab ev e ku gede gûdeyên teze hatine bûne xwediyê milet em bêjin yek nimûneyek tenê bêjin mamostatiyê de. Mesela berê kitêbên dersan berhemên Ahmedê Xanî tê de hebûn, yê Erebê Şemo tê de hebûn, yê Melayê Cizîrî, yê Cegerxûn, yê Heciyê Cindî, Fêrîkê Ûsif, Şikoyê Hesen. Aniha ji ber ku ji bo wana evana hemû Kurd ne Êzdî ne, anîne kesên ji zozana daketin, ne te dît ew ê berê zozan dest me de bû, belaş bû. Îja wextê kirin peretî yanê gerekê kirêya zozana bidî, evana mecbûr daketin. Daketin bi nezaniya xwe ve daketin, ew ê zozana camêra dilê wan paqij e lê tu bixwazî nexwazî kesê zozana mezin bû ew şeş meha nayne arana yanê nayne malê xwe de zozana dimînin. Ê şeş meha jî mekteb tune li zozana ku tiştekî bixwînin bizanbin. Evana hat ket destê wan û kitêbên dersa amade kirin di wan de xê ji zîwanê xê ji tiştê beredeyê tiştekî din tune û ev heyf ku Zarokê me wê van kitêba wek dersê Kurdî derbas dibin zanî. Min yek nimûneyek got, min nimûneyek tenê got lê nimûneyên li ser gelek hene. Kekê Têmûr em em rûnin heta sê em karin gelek nimûne. Yani mala te ava yek ji bo gotina zîwan. Erê. Yani aha gotina gotina zîwan te spontan got kurmancaya gelek xweş e. Erê erê. Zanî ziwan ew ew genimê ku pûçe reş zirar e zirar e yani ewa yek a dudiya mesela we Kurdên Ursetê yê Rewanê em bêjin yan jî yê Elegezê ew vegerî li dîrokê ew warê bav kalê we ya esasen yê me ye zû da. Zû da eger tu vegerî dewra medan ew hûn xerîbî wî welatî nînin. Diçe wê derê. Helen Eyûbî li aliyê me ji diya xwe bûye divînê. Yani ew war destê wî da bûye heta gencê ew gence heye gence bajarê Azerbaycanê duda ye. Niha yani piştî Bekuyê Yani paytextê Eyûbiyan bûye, dewleta Eyûbiyan bûye, zanî? Yani heger em hinekî dûr herin kek Haluk, em ê gelek tişta bêjin, em ê bêlin ser programeke dinê. Aynen wisa ye, aynen wisa. Em ê bi vê yekê ve xilas kin, em ê spasî bêjin ji kek Marûf re ku alîkariya me kir. Haqa vîdeo nîşan da, ew organîze kir bername me. Em ê hîvîdar em ez û tu em ê carekê dinê jî rast hev dibin ji ber ku em him kurapê hevin him jî me îzbat kir ku Abdulmecîd Beg yanî yanî begê me hemiyan e heger ew kesê înterview te pê re dikir Şekroyê Xudo ewa tam kurapê te ye ha ji ber ku tu jî sîpkî ew jî sîpkî ye. Her her kurdekî baş kurapê min e. Yani sîpkî mîpkî ne esas e. Yani yani min û te me dev ji kuraptiyê berdaye em bûne birayê hev. Tamam, wisa ye. Spas. Em ê bi vê yekê xelas kin. Spas kek Maruf bi xatirê we. Spas te re, spas ji Maruf re. Spas kek Maruf. Mala we ava. Sağ bin, spas.